Pyongyang ya bi aşkerayî rikmanê digel Amerîka diket û car care taqîkirinê li ser nîtirîn cûrên xwe yên çekî diket ku ev e jî cihê dilgiraniya Washington û hejmareka welatên dî ye. Li wî welatî çendîn meselên dî jî hene ku dibine cihê balkêşiya cîhanê. Koreya Bakur li serdemê serokê wê Kim Jong Un seyrtirîn dewleta cîhanê ye û xelkê wê di tirseka berdewam de ye ji wan yasayên li wî welatî derdikevin û li ser wan têne sepandin. Gelek tiştên seyr li Koreya Bakur hene û gelek tiştên dî li xelkê wî welatî qedexe ne û nabît bi çi awayan xwe nêzîk bikin. Heke ne dihêne sizadan û dibît bihêne sêdaredan jî. Xelkê Koreya Bakur di tirseka berdewam de ne ji ber wan yasayên şidiyayên serokê welatî Kim Jong Un derdêxît. Tenê berpirsên wî welatî çin bibine xwedan trombêl. Ramana vê jî ew e ku ji her 100 kesan kesekê trombêla xwe heye. Encamdana peywendî digel welatekî derve dibît bibîte sêdaredana xwedanê wê peywendiyê. Dîroka wî welatî ji sala ji dayikbûna serokê berê Kim Il Sung dest pê diket ku ew jî sala 1912 ye. Ramana vê jî ew e ku em yê li sala 1050 yê Koreya Bakur guhdarîkirina muzîka biyanî wek tawan tête qelemdan. Nîşanên hatinûçûnê li wî welatî nînin û tenê polîsên hatinûçûnê bi wî karî radibin. Nabît xelk bêjît Koreya Bakur belkî divên bêjin Komara Koreya Demokrasiya Millî. Hikûmeta ya biryarê didet kî li bajarê Pyongyang ya paytext akîncî bibît û hikûmetê bi wê akîncîbûnê pîverên xwe hene.